Wezîrê Derve yê Elmanî û Ferensî jî helwestê xwe diyar kirin ji bo Kurdan got gerek xwedî rol bin di Sûriya nû de û pêvajoya nû de. Ji aliyê siyasî de hûn çawa dixwînin? Di dema pêşî de gereke mere bizanibe ke sedsaliya Sykes-Picot bi dawî bû. Sedsaliya Sykes-Picot her Kurdekî me gereke zanibe ke Înglo-Ferensî bûn, hatin welatê me beşek ji Kurdistanê û beşek ji Bîlad-i Şam ku perçe kirin û li gora daxwazên xwe gihandin hevdû. Kurd û Ereb gereke li gel hevûdû bijîn li gor daxwazên Ferensiya û yê Îngilîzan jî di başûrê Kurdistanê de. Îro dem hatiye û çêbûye ke êdî em ne li ber Şam digerin ke îro em bêjin Kurd ne mecbûr in ke herin li ber dergehê Şamê rawestin hetanê ki Cewlanî yan jî ew kesên ku li hotêlê daniştine û beryara Sûrî didin, ew kesana ey Turk in ke beryara Sûrî didin, em herin li ber dergehê wan hotêla rawestin hetanê ke ew nanekî şikestî bidine me. Em îro xwedan beryar in. Şam dixwaze şirîkê me be yan jî naxwaze şirîkê me be. Ji ber vê yekê jî ev beryar gereke beryara me Kurda be. Em xwedanê cografya xwe ne û gelê xwe ne, em li ser axa xwe ne û Kurd xwedan hemû derfetên avakirina dewleta xwe, hemû derfet jî di destê wî de hene. Kurd xwedan ax û xwedan petrol û gaz û genim û ceh û hemî tiştê xwe heye. Ya herî pêştirîn jî ew e bûye xwedan destkeftiyeke îdareyeke ke dewlet bi serê xwe jî dimeşîne. Ji ber vê yekê jî ev mesela bendewariya çavnêrînekê li Şamê bikin ka ge bi çavê rehmê li Kurda binere û mafekî bide wan ez bawer dikim pêwist nake. Ew ji hêlekê de, ji hêla di de mesela pirsa biryara Sûrî êdî nemaye. Ji roja pêşîn de me dît bi êrîşên wextanê êrîşî Heleb kirin û derbasî Şam bûn û çawa derbasî Humsê bûn, yanî pîlanekî jê re hatibû amadekirin û ew pîlan ji Enqera dihate meşandin. Ji ber vê yekê jî îro ew Enqera bi xwe li Şam dinere, jêr dibêjin wîlayeta Şam kê tabi'ê El Bab El Alî ya Îslam bûl bû. Bi vî çavî lê diner û bi vî çavî jî dimeşînin. Tu bala xwe bidê êdê ji roja pêşîn de eger nêta Cewlanî hebaya mesela tevlêbûna Kurd tê de, hemû wezîrê xwe dane tayînkirin. Qet ji me nepirsî. Hemû beryarên xwe distîne, qet ji me napirse. Hemû beryarên ku di Şamê de têne stendin diyar e ku ew ti nêta wan bi çareserkirina pirsa kurdî ve nîne. Ji ber vê yekê jî gerek e kurd bi xwe jî amede bin ji mesela beryara xwe nî tund ku bêjin em şirîkê hev in yan jî em ne şirîkê hev in.